Şêniyên Şehba û koçberên Efrînî bi merasîmekê cenazeyê endama Hêzên Parastina Civakî Fîdan Hemo li Goristana Şehîdan a navçeya Fafînê ya Kantona Şehba oxir kirin. Welatiyan cenazeyê Şehîd Fîdan ji pêşiya Nexweşxaneya Avrîn wergirtin û ber bi Goristana Şehîdan a navçeya Fafînê ve birê ketin. Li Goristanê Hevseroka HPC ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Zeynep Baran axivî û got, Şehîd Fîdan soz dabû gelê xwe û soza xwe anî cih. Em ê jî her tim şopdarê rêya şehîdên xwe bin. Piştre jî axaftin li ser navê Meclisa Kantona Efrîn û Şehba hate kirin û hate gotin, Bi saya van şehîdan welatê me tê parastin. Piştî axaftinan wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Girseya gel cenazeyê şehîd nava tilîliyên dayikan û dirûşma Şehîd namirin de oxir kirin.